Wesellu billeyli wennasu niyam. Şew niwêja bikin tu wextê xelkî niwistî û bêga agah ji Rebbul Alemîn. Ewî wextê nazik, ewî wextê ku zor zor yê bi zehmet e hemî kes neşêt xwe ragirîtin û rabît şew niwêja biketin. Tu wî wextî de wextê ku xelkî niwistî hing rabin şew niwêja bikin Tedxulul cennete bîselam. Hing dê bi sanahî diçin bo nav beheştê de. Bizane şevnwêj sebebek e ku çûne beheştê misoger û hazir diketin bo te. Îca destê xwe pê we bigire. Paşî bizane şeref û izzet û serbilindiya mirovê bisilman e şevnwêj. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem wê gotê, Şereful mu'minî selatuhu billeyl. Şerefa îmandar çi ye? Şew niwêjê tune yê şevê de niwêjê dike di wextê xelkî niwistî. Mane ew qedrê xwe dizanît, qedrê Rebul Alemîn dizanît. Lewa tu wextê de rabiye beramberê Xwedê rabiye ji pê we sicde û ruku'a jî bo Xwedê dibet. Baştirîn kes Çaktirîn kes ew ê şew niwêja diket. Pêxemberê Xwedê silavê Xwedê li ser bin wê gote Ni'mer reculu Ebdullah lew kane yusellî minel leyl. Baştirîn zelam Ebdullah ye. Yanî Ebdullah kurê Îmamê Umer bî. Ege heke bêt û şew niwêja biket. Ewan şewnwêj jî dikirin. Lê belê mexseda Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi we sellem ew bî, yanî hege herdem şewnwêja biket, zelamekî gelekî çak û baş e. Îca hege em jî şewnwêja bikeyn, bizanin dê bîne kesêd zor zor baş, yê Xwedê ji wan yê razî. Belê. Em zanîn Şewnwêj sebeb in bo rehma Rebbul Alemîn. Rehma Rebbul Alemîn dê bo wa kesane bîtin ew kesên şewnwêja dikin. Pêxemberê Xwedê silavêt Xwedê li ser bin bêjîtin rehmeta Xwedê li zelamekî bît. Rabît şewnwêja biket û xêzan û hawjîna xwe jî hewjîna xwe jî Gazî biketê û ew jî şewnwêja biket. Îca hege hevjîna wî jî nerabî, hindek avê pir jîn te ser çavê tê de xewa vê bi rew yê te we û ew jî rabî tu şewnwêja biket. Bêjîtin rehma Xwedê li kes e. Paşî dibêjîtin Pêxember sallallahu aleyhi we sellem rehma Xwedê li vê jinê. Ewa ku hevjînê xwe Radikete we şevê bo şewnwêja û bi xwe jî şewnwêja diket. Ege zelamê wê nerabî niwêja bijîn şevniwêja biket, ew ê jî hindek av pirijande ser çavê wî de ew jî rabît niwêja biket rehma Xwedê li wê.